Aysel Hecî xanimeke ji bajarê Qamişlo ye. Ev 30 sal in li Danîmarka dimîne. Aysel çima berî 30 salî ji Qamişlo çûbû Danîmarka? Ew li Qamişlo bê zarok bû, yanî zarok jê re çênedibûn. Jina ku zarok jê re çênebe jî adeteke civakê ye li cem e Kurdan. Hezar eyb û ezrî jê re dibînin. Ne tenê li ser wê, li ser zilamê wê jî bi dehan çîrokan çêdikin. Hevjînê Ayselê dev jê bernedabû. Pir jê hatibû xwestin ku jinekê li ser bîne, bizewice lê nekiribû. Hevjînê wê biryareke cuda dabû. Ji wê re gotibû zarokê ku ji te çê nebe ez naxwazim. Bi hev re ji ber wan zextên civakê berê xwe dabûne Danîmarka. Li wir Aysel di nava du sê hefteyan de ducanî dibe. Pişta zarokek jî re çêdibe. Navê zarokê xwe dikin Roj. Lê Aysel êdî ne tenê dayika Roj e. Ew dayika hemû koçberan e, koçberên ku li Danîmarka dimînin. Bi her awahî alîkariya wan dike, çi projeyeke ku ew pêşkêşî şaredariyê bike jî yekser tê qebûlkirin. Moderatorê programa Diaspora Hêmin Abdullah ev di programa Diaspora de belav kir ev raporta li ser Ayselê min hez kir hûn jî bibînin. Li Rojava zarokê me çênedibûn û li wir hûn zanin di nav Kurda de çiloyê hinek zarokê wa tune bin. Ya divê jinekî dibînin ya divê gelek tişt çêdibin hûn zanin va tişta adetê me nî kevnî ne baş in. Me ev tişt ser xwe qebûl nedikir wek jinek Kurd jinek bê ser me yanî bibê hewî ji min re. Me bi ser xwe qebûl nedikir rastî. Min digot heger ji min zilamê xwe re digot heger tu jinkê bînê ewilî tê me em ê hevdû berdin û dûra tê jinekê ji xwe re bînê tu mane cem min tune yanî ne mişkile yî. Û ew jî dît ino got yanî ne xweş bû ji bo wî me ji hev hez dikir û kêfa me ji hev re dihat. Ku ya zarokê min hebin ya bera êm û te bin ya bera zarokê min jî tune bin. Û bi rastî cawî bavî buwa gelkî zehmet bû dixwestin yanî zarokî bibînin. Dilê te va hişt û me talî me me got yela em ê divê em ana tişkî bikin em ji vir tevî herin. Em hatin yanî Xwedê wilo kir. Mehek min neqediya, na wela sê heftî wilo ez gelek nexweş ketim. Ez gelek nexweş ketim min erî wilo keçmamik zilamê min ew jî bi me re bû di em jêr dibê kamp ev cê xelk tên li ciwa xwe didin. Ji min re digot digot tu wilo wek ducanî. Wilo tu wilo tiştê te yanî wilo tu gêj dibê tu vedirsê wilo. Min digot na wilo nebî ev 11 sal min digot tiştê wilo tune na ez nexweş im. Çend roj yanî ez nemam karîbû ez rabim û ez gelek îşiyam. Înca min birin cem textor got ji min re got got tu ducanî. Min bi rastî ez Yanî min nizanîbû çi bikim. Gelekî rojek xweş bû ji bo min yanî ew roj bi rastî. Û li wir min got çilo ev qas sal yanî li wir em bi hesret bûn û û me dev ji ehlê xwe û hemû kesî berda merivê merivê xwe wilo me hatin vir û hema wilo mehek tune di vê kempê de wilo. Dila zarokê me teva ê Kurda li vir serkeftî ne, ji xwendina xwe re gelkî baş in, heme xwendina xwe xelas kirine û û evê menî hatine jî evê ji Rojava vê taliyê gelek hatin piştî ev rewşa xerab li Sûrî. Ew jî bi rastî ciwanê menî hatine gelekî gelekî zanin, fehmanin, gelkî baş in. Xwendene, dixwînin, xwendinê xwe xelas dikin, di ber xwendina xwe di kar dikin. Wilo vekirîne, mero karê bi war bidê û bistînê. Gelkî ana yanî em bi wa serbilind in rastî. Hemû min nas kirine ge ez gelekî kar li vir dikim û karê min gelekî paqij e. Bê bê tiştê wilo yanî tu bêjê wilo wilo def û deweran wilo. Ez em gelekî em nîzam nîzamî ne yanî. Roja sor ji ev roja sor wilo berê Xelkê me, kurdê me digot wextê sûndek dixwarin digot bi vê roja sor e û ev nav xwest min got wele navik xweş e û navê lawkê min jî Roj e. Kêfa min gelekî ji vî navî re hat rastî. Me dest pê kir bi rastî em em gelekî me kar dikir. Nisrîn jî bi me re bû wê çaxê di roja sor de. Necla jî gelekî dihat ew jî alîkarî dikir me. Piştî wê wilo me Salek di sal têr çû lo ew wextê wextê Şingalê wextê Şingalê wilo bû wextê ketin Şingalê ew Daeş ISIS nizam me li vir li vir wilo lokalik dan me em bihatin bi war axivîn me got em cîkî dixwazin ji bo em tişta bidin hevdû kom bikin. Ji bo xelkê me ê tadel wa hatine û derketine ji malê xwe û bê cî mane û me li vir cî vekir ez ji saet deh her ro her ro ji saet deh heya çar ez dihatim li vir dimam min tişt kom dikirin me gelek wilo rêglam çêkirin xelkê ji me re tişt danîn bi rastî. Cê dirûnê gelek jin tên rastî. Ev jinê gitên hinekî bêtir ê bi emr mezin tên. Ê di jî hene biçûk jî hene ji 25 sal û bi jor de hene ew jî 30 40 hene bes ê bêtir ji 55 û bi jor de ne. Ev ev jinê gitên jî hemil malê tenê ne bi tenê ne karê wa tune xwendina wa tune gelekî acizî heye li cem wa. Xemgînî heyî, nexweşiyê wa pirin, tên vir bêhna wa derdikevê. Aysel Hagî.